Generalê berê yê Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî weke CENTCOM tê naskirin, Frank McKenzie dibêje mafê Kurdên Sûriyê heye bi xwe xwe birêve bibin, bibin otonom. McKenzie di medyaya Amerîkî de ji bo medyaya Amerîkî axifî û eşkere kir ku heta niha hikûmeta Sûriyê bi wê yekê razî nebûye û ne amade ye. Kurdên Sûriyê dibêje di metirsiyê de ne û pêşeroja wan girêdayî hebûna Amerîka ye li Sûriyê. Generalê Amerîkî got eger hêzên wan ji Sûriyê derkevin wê derfet ji bo terorîstan çêbibe ku dîsa bihêz bibin. Her wiha got hebûna leşkerî ya Amerîka li Sûriyê girêdayî hebûna Amerîka ye li Iraqê. Iraq bûye platformek ji bo hêzên wan li Sûriyê. Li gorî gotina McKenzie di zindanên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de derdora 10,000 çekdarên DAIŞ'ê girtî ne. Rêveberiya Xweser di derbarê proseya guhertina demografîk de li Efrînê daxuyaniyek belav kir. Rêveberî dibêje hejmarek rêkxistin û sazî di proseya guhertina demografiya Efrînê de alîkariya Tirkiyê dikin. Rêveberiya Xweser diyar kir ku yek ji wan saziyan Heyva Sora Qetarî ye, her wiha hinek saziyên Kuwêtî jî hene di bin navê alîkariyên mirovî de li herêma Efrînê ne. Her wiha Dewleta Qetarê di vê yekê de berpirs dibîne, ji ber ku li gorî daxuyanî bêyî erêkirina fermî ji aliyê hikûmeta Qetarê ve ew sazî nikarin wî karî li Efrînê bikin. Rêveberî bang li aliyê navdewletî dike ku rê li ber wî karî bigirin. Proseya guherîna demografî li herêmên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê li Rojavayê Kurdistanê her berdewam e. Di daxuyaniyekê de yazdehê vê meha Hezîranê, Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandiye, hejmarek ji alî û saziyên Qeterî û Kuwêtî alîkariyê bi Tirkiyê re dikin di cîbicîkirina proseya guherîna demografî de li wan navçeyan. Rêxistinên mafên mirovan jî hin sazî û rêxistinên Filistînî bi beşdariyê di vê proseyê de bi nav dikin. Ew guhertinên demografî ku li Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî çêdibin ji hêla çetê girêdayî ser dewleta Tirk. Ji xwe armanca wê na Kurda koçber bikin, malê wan talan bikin, wana derxînin. Çetê ê Ğûta û ê dora Idlibê û ê Himsê wana ya jî ê Derha anîn. Evaya ev planê dewleta Tirk ku karibe vê herêmê vala bike. Ji xwe ew saziyê mirova bi rengekî xecûl yanî em karin bêjin li ser gelekî nesekinî ye. Ew jî di ber berjewendiyê wana bi dewleta Tirk re. Em karin bêjin ku çiqasî evaya Êşê û ziyanê dikişîne li ser miletê min ê Kurd li Efrînê û li Girê Spî û Serê Kaniyê. Rêveberiya Xweser ragihandiye, Heyva Sor a Qeterî û hin saziyên Kuwêtî li jêr navê alîkariyê mirovî alîkariya Tirkiyê dikin di cîbicîkirina proseya guherîna demografî de. Di vê çarçoveyê de jî Rêveberiya Xweser Dewleta Qeterê berpirs di ber vî karî de dibîne ji ber ku li gorî daxuyaniyê ne pêkan e ew sazî bi bê erêkirina fermî ji hikûmeta Qeterê vî karî bikin. Dewletek wek Qeter û Kuwêt û heta Filistînî ji xwe bo di riya wan destgehê saziyê wan î bi nav ê xêrxwaz, komelê ê xêrxwaz, Got, Alîkariyê dikin bi mal bi pera bo em karin bêjin bêjin wek mistewtanata li çê dikin li Efrîn, li Girê Spî, Serê Kaniyê. Yanî ew di rûtiya wan a dema ku hêsira dibarînin li ser Xeza û Filistînê, dema ku van dikin bi sekinandina şer li Xezayê, di eynê wextê de şer gur dikin li Efrîn û Girê Spî, Serê Kanî. Ji xwe evaya Girêdayî ew hişmendiya wan î a tindere û a Îxwan Mislimîn ku îro dewleta Tirk serkêşiya wê nadikin. Ji Adara 2018 yan ve li herêma Efrînê û ji cotmeha 2019 yan ve li navçeyên Girê Spî û Serêkaniyê proseya guherîna demografî bi xurtî tê cîbicîkirin. Bi awayekî ku Erebên hawirdekirî bi taybetî kesûkar û malbatên endamên grûpên çekdar ên li wan navçeyan li şûna Kurdên resen li wan navçeyan têne bicihkirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.